dibêjin carek ji caran kesekî çavvekir û hişyar ji gundekî diçû gundekî din. Rêya wî dirêj bû, bi rê ve birçî bû. Nê jî gundekî bû, di dilê xwe de got: Ez ê xulvî deriyê bilind bigirim, ê xwarinekê bidin min. Piştî xwarinê ez ê rêya xwe berdewam bikim. Bi vê mebestê zilam hat li deriyê wê malê da. Jinikê jê re derî vekir. Mirov got: Hûn mêvanan nahevînin? Jinikê got: Belê, mêvan mêvanê Xwedê ye, fermo. Dema zilam ket hundirê hewşeyê, kebaniya malê li mêvan re cih danî. Mêvan hat rûnişt. Cihê wî li ber tavê bû. Bihara tav xweş dibû. Dilê wî şîranî xwest û got kebaniya malê: Stîya kebanî, niha ku min nan û mot xwar, ez ê berê xwe bidim kîjan rê? Kebaniyê bi rûyekê xweş û bi zimanekî wêjeyî got: Mêvanê hêja, niha ku te nan û dew xwar, tu rûya xwe bi xwe zanî.